pêşengiya Dem Partî, DBP û TJAYê ji bo azadiya Abdullah Öcalan li meydana Bajlara Stenbolê bi duruşmeya rêbertiya azad ber bi azadiyê ve mitingek girseyî hat daxistin. Hem bir miting hem bir yası bir arada yaşıyoruz. Efserokê Dem Partî Tuncer Bakırhan û Berdevka Partiya Ayşegül Doğan di mitingê da li ser pêvajoya aştî û çareseriyê axivîn û bank li desthilata Tirkiye kirin. İş azadiya Rezdar Öcalan bitirsin. İş bo ku Rezdar Öcalan bikarbe nava vê pêvajeyê de rola xwe cih bîne û bileyze şert û mercên wî jî azad bî. Nexşerê piştî vê piştî ku ve şert û mercên axeftinê çêkirî nexşerê ji xwe hesane. Miting bi beşdariya bi hezaran Kurdên Stenbolê dibin tevdîrên berfireh de hate sazkirin. Li gel Ala Rengîn, filamayên Amed Spor, wêneyên Öcalan û Demirtaş. Pankartên ji bo fermîbûn û perwerdeya zimanê Kurdî jî di mitingê de gelek balê kişandin. Dağazya me barış em bindes ne bindes eydi bindesi bese. Apora özgürlük serketin. Selahattin Demirtaş fra tamam milletvekili mera tamam hafsız nidane mera. سالکیه بارش را کتا دو سالم بارش را چه درونین هشت گاو نهات یا ویتنج بونو سروکاتی هم خوزی. ام جبه آشتیه، ام جبه آزادیه، ام جبه عدالته. بروی داهاسی همه جیشته دبیجم بلا آپو بردن لا سلحدین ما بردن Mitinga azadiyê ya Dem Partiyê li ber stranên Kurdî yên komagirê jiyan û hunermend Tara Mamedova bi dîlan û govendê bidawî bû. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.